Girtin û revandin û xwestina pereyan li hember serbestberdanê û desteserkirina malan ji aliyê grûpên çekdar ve li Efrîna Rojavayê Kurdistanê bûye diyarde û êdî rojek bi bê tûmarkirina binpêkirinan derbas nabe. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê dazanîn ku grûpên çekdar yên ser bi çekdarên Rîcalil Herb li gundê Xelalka yê ser bi navçeya Bilbilê destê xwe danîne ser mala welatiyê Luqman Birîmo. Da ku malê ji xwe re bikin barageheke leşkerî, ew jî neçar bûye di mala birayê xwe de bi cih bibe. Derbarê proseya revandinê rêxistinê eşkere kir ku çekdarên Feyleqi Şam li gundê Çexmaqa yê navçeya Raco ciwanan ji gund direvînin û li hember serbestberdana wan pereyan dixwazin. Di çarê tebaxa îsal heman çekdaran girtin ser mala Tekoşîn Nezîr û ew revand û li hember serbestberdana wî 700,000 lêreyên Sûrî xwestin. Li navçeya Bilbilê jî li gundê Hesendêra di heman rojê de grûpeke çekdar nenas girtin ser mala welatiyekî Kurd û 2 milyon lêreyên Sûrî jê dizîn. Bê ku ew welatî bikarbe, giliyê xwe ji çekdarên ku gund kontrol kirine re pêşkêş bike. Li gundê Sariya yê navçeya Mabate jî çekdarên nenas ciwanê bi navê Rohat Mihemed Nesan ku bi xwe xwendekarekî zanîngehê beşê yasayî ye li pêş çavê hemûyan revand û li ser rêbenda gund re derbas bûn. Herwiha her yek ji Salah Elî û Basîl Elî û Delîl Hesen bi tûmeta leşkeriya neçar ji pêdê re kirine hatin revandin. Li aliyekî din derbarê neguhdan û xemsariya tenduristî rêxistina mirovî ronî xiste ser rewşa Erebên ku hatine bicihkirin û got li kampa Turindê derdora 207 kon lê heye û 1000 kes têde dijîn, ji wan 200 zarok in. Duê kampê de ji bilî ku kon bi şêweyekî tevlîhev hatine dayîn, nexweşî wekû leşmaniya û nexweşiyên giran berbelav bûne. Sedem jî ew in ku ava divê jêrzevî be li ser zevî re diherike. Herwiha golên avê kom bûne dibe sedema nexweşiyan. Ji bilî wê yekê diyardeya diziyê li cem zarokên kampê hatiye der û tu guhdan bi xwendina wan nayê kirin. Herwiha konên wan bi tenê betanî pêve hatine daliqandin, ne ji sermayê diparêzin û ne jî di germayê de sûdê dibînin. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê di dawiya raporta xwe de bang lê rêxistinên cîhanî kir ku bi hawara Efrînê ve werin û xelkê Reseniyên herêmê û Erebên ku desteserkirina malên Kurdan red kirine, guhdanê bi wan bikin û piştevaniyê ji wan re pêşkêş bikin.